Me bi xeleka yekemîn sala 2022 duan ji bernameya gundê me. Sala 2022 duan ji xwe em li we pîroz dikin. Tamaşevan şopînerê Dirbêsiyê FM hêviya me ku salekî ji serî de xêr û xweşî be li ser hemî gelê me. Ji xwe îro em bûne mêvanê gundê Mişêfre Helîmo. Gundê Mişêfre Helîmo ku dûrî navçeya Dirbêsiyê derdora 43 kîlometran. Dûrî Hesekê ye derdora 47 kîlometran. Li Qubleyî wê dikeve, gelek gund derdora wê hene. Me îro nas bikin dîroka vî gundî wekî her car ji xelkê gund bi me re bimînin. Temaşevanê me yê hêja, guhdarê me yê ezîz, ji xwe niha me berê xwe da odeya vî gundî, li vir civatekî xweş geriyaye, em jî derbasî nav vê civatê bûn. Me berê xwe da kesê herî bi temen mezin li vir ku ji me re gotin ew çîroka gund gişî dizanê wê bi me re par veke. Destpêkê merheba ji te re apo. Ser çavê me. Hûn çawa ne? Xwedê ji te razî be. Sihet çawa ye baş e? Xwedê diqede sihet baş. Êdî elhemdulillah. Biqede jî ew jî ni'metek e ne wilo ye? Erê nexweşî wan hene baş e. Apo em dikarin destpêkê te nas bikin? Ez Hecî Brahîmê Hecî Reşîd im. Belê. Emrê te çiqas e apo? Emrê min 83 ye. Maşallah emr dirêj bê. 83 ye. Belê. Tu ji ewliya xwe li vî gundî yî? Eh. Belê. Tu ya em berê li wîr Nemrûd bûn. Nemrûd gundê me yî. Ê alî sêgir. Eh. Belê. Em ji wê deraya di çel û erê di di çel û heşta de apê min Helîmo yî navê gundî we Helîmo yî. Yanî navê gund ji ser navê apê te lê ket. Gund xerabeyî wextê apê min hatiye. Apê min hatiye û apê min Miho û Xalto heye ew jî apekî me bû. Yanî sê bira bi hev re hatin. Xalto ne birê wan bû, lawê apê wan bû. Ema Helîmo û Miho birê hebûn. Ji wir hatine vê dera kirrîne. Ev gundaya ê Bi çi kirrîn wê çaxê? Wê çaxê perê hindik bû. Pê şeş hezara bû. Yanî du par kirrîn. Parek ma ê gund me ji mala Xelo kirrî. Mala Xelo ew jî kurmanc in, vayana çolbasan in. Me ji wan kirrî. Simêlan in. Eh Simêlan in. Eh. Li vê derê apê min vana man li vir em man li wê dera ya. Li vir îca mervê me hatine erd pir e wan ji xwe re erd da. Çiqas e donim bû? Ew bi xwe anoka 4000 û baqilê min dor 400 dor 5000 dolim e. 5000 dolim e. Em şêr 5000 dolim. Îca ew sulisek barek mabû ê mala Xelo. Mala Xelo jî rabûn carê pisime kirî û em ê viya jî bifiroşin. Li vir em ji qewet nema yekî Simêlî navî Hecî Brahîm van her gund wî hat kirî. Ew sulsa wan kirî. Û bi Xwedê min kiştibin. Îcar li vir îdenê ma hemî jî pe'rawa. Mala Helîmo. Erê vaya pe'ra me ana em bi xwe malê me du pe'rê me ne û pe'rek mala Hecî Brahîm. Heyî Şukrî merivkî me hinek hat kirî li vir ew jî gund e û em li vî gundan e. Û karê me çi bû? Belê. Ana hûn çend eşîr in li vir? Çi eşîr in jî? Em Necaran e û Hecî Brahîm evê Simêlî hew. E. Yanî du eşîr tenê li vir. E. Ji Hecî Brahîm hindik in. Ê gulba gund giş em Necaran e. E. Evana giş em lawê apê hev in û pismamê hev in. Em li vî gundan e. Û em li vî gundî man û me kar dikir û me karê me wê çax çi bû? Cot bû, bez bû. Karê me ev kara me dikir. Çend mal bûn destpêkê, em bêjin destpêka apanê te hatin vir Muo û Helîmo hatin vir. Yanî ew hew du kes bûn. Û Xalito. Belê. Û Xalito. Sê mal bûn û ana çend mal in? Anaka bûyî dor ser 50 malî re. 50 mal. Belkî 60 mal hanoka heye. Vaya giş ê me ne. Mala Hecî Birayim me mişterk û Hecî Birayim tenê zarî wî hinek li vir hene. Ema giş em ne caran e. Hûn jiyana xwe we ji berê heta roja îro we li ser çi debara xwe kiriye, li ser çi dieyşî? Berê qantir hebûn, me bi wan cot dikir û me pez xwedî dikir. Em koçer bûn, em derdiketin dinya vî xabûyê cayê Ebdilezîzê wan. Konê me yê erebî hebûn, konê reş. Me vedigirtin dor du meha, du meh û nîva tişkî sê meha em diman li ber riyê. Em dihatin karê me wê derketaya zad bû. Me zad diçand. Û berê jî wek mişter got dahsê bû. Û vê taliyê de rase derketin. Karê me, îşeta me ser pez û li ser zad bû. Belê. Û zîraeta we çawa bû? Bejî bû, avî bû? Bejî bû. Bejî bû. Ziraeta me giş bejî bû. Îca Xwedê Teala jî dida baran pir bû, berf pir bû. Ziraeta me ev bû. Vê taliyê me rabû îcarê di nodî de tişkî wilo di me bîr kolan. Dor 13 bîra li gund me kola. Yanî her kê ji xwe di erdê xwe dikolan û ma îşeta me li ser ê avî û Xwedê Teala jî dida û simat pir bû wê şaxê û av hebû me av dida û zadê me dihat û îsa çend sal me bîr girtin. Were ev îşe nema bû, giş buha bû, simat buha bû, nema îşet bû, hesin buha bû. Xwedê anha dev ji bîra geriyan, bîra ana li gund mane. Baqlê min sê bîr şegal in. Bîrek ew jî li ser navê min e, lawkî min û lawkî apê min tê de ne. Û bîrek din jî ew jî birazekî me bû, lawê apê me bû, bîra wî ew dişixulîne. Û birazekî min ê di ana ew jî îsal wî ra xwe şixuland hema vanê de me gişa dev ji bîra berra da. Ji ber çi? Ji ber in û buhayî çêbû, mazot buha bû, her tişt buha bû, me nema karîbû. Emana mane îşeta me em li ser îdî ne û îdî jî nema tê. Baran tune ye. Baran tune ye ev du sal nayê. Eva heta îro va îro çiqas royî baran nehatî. Û salê çûn bi carkê nehat û me neçinî bi derbekê dî. Ana berê te behsa baranê û erdê kir. Berê wextê baran nedihat û xelkê gunda we çi dikir? Bi Xwedê baran sal na werê erd. Ê kem li cem me hebû. Zadê kem rehmetiyê bavê min salê belkî du sê sed çuwa genim dişt. Du sala îşeta xwe pê dikir wextê nedihat. Diçand. Dikirin enbara de yani. Ha, di enbara de û çala de û çal erd û kolan û dixistênê û dima ew sal du sal ew genim li cem bavê min. Te behsa çala kir. Ew çalana mesela genim tê dixerane dibû, erda netavêtiyê tiştek pê nedihat. Ha du çalê bavê min ehl vira bûn. Û du çalî û ya jî gund bûn. Çal jî. Tiştek nedixist binê çala de. Ka. Me heqwasa ka tê xistayê temisan. Me genim berdayê îcarê orta dîwar û genim me ka dixistêyê. Heya di jor derdiket. Ji bo yanî tiştek pê neyê. Ji bo xera nebe. Piştî wê jî heqwasa ka tê xistayê rehmetiyê bavê temisan temisan û ax dikir. Neseyand ha. Û were Xwedê Teala ew genim dihişt xera nebû tê de. E. Yek hundir re hundir re e. Meselen berê wextê baran nehata hûn derdiketin mêjê, zarok derdiketin tiştê wilo hebûn tê bîra te. He. Îbadellayê derketanaya ew şêxek ba, ew melak baya, wê bihataya li pêşiya vî însana zaroka wan bimeşiyana ba Rebbê xwe dikirin. Ka baranê jî mesela zaroka radihiştênê. Zarokan nav gund çê dikir. Zew zarokan raştana darik marika wê bihatana ber deriyê min lê tasek dida avavê wan. Li wan dikir zarok. Karê me û Xwedê Teala jî yanî tişt hebû misilman û hebûn jî Xwedê Teala dida. Erê welle. He. Niha ev gund kîjan salê kehrebe hatiye tê bîra te gelo? Kehrebe di 86 kehrebe hat. Sala 1986 an. Berê tune bû. Me mitor kirîn. Her du mal sê mala me ji xwe re mitorek kirîn. Ne berî berî wextê kehrebe wer van gunda mesela te got sala 1986 an hat. Ê berî goronkayî werê berî kehrebe werê we çawa dikir bi şev telîlê we çawa dibû? Telîlê me lempe hebûn. Pişte lempa luks derketin. Luks belkî te dîtin. Ez jî giham ser wan eyamekî demekî. Ew luksana bi ser gazê dişixulî. Kîskek hebû dixistinê yê û şewqa û ya şewq dida. Û îbadala ser daîşî û êvarî ji xwe re teelîl dibûn heta kêfa wan bixwesta wê luksa xwe vemirandana ew lempa xwe vemirandana wê raketana. Û piştî kehreba hatî ji re teelîlê we dirêjtir bûn, dema we bêhtir bû. Evaya oda apê min jî hebû, eva me bû, êvarî zilam lê vedihewiyan. Li vê odê giş kom dibûn. Li vir bar apê min baya kom dibûn. Ew ê tehlîla xwe bikirana heyanî saet deh yazdeh şevê û wê rabana ser xwe biçûana malê xwe. Belê. Kurê wî yek ji derekê wan jî bihatana tim berê xwe didan odê. Ke kêm yanî diçûn gunda mala. Wê bihatana vê deraya Hecî Reşîd oda wî heyî, Helîmo oda wî heyî. Wê bihatana vê odê, wê xwarin bixwarana, wê li raketana heya sibehê yekî feqîr ma wê tişek jî bidanayê. Belê. Adet berê wilo bû. Adet wa bû. Ana ev oda te. Ev oda te yê bi xwe ne? Ev çend salê wê ye emrê wê? Nod, nod. Ev yanî ji sala 1990. Eh. Wextê ga bavê min hatî vê dera em di di pêncî û çarat hatin vî gunda. Êwa hûn ne ji destpêkê ve hatin yanî destpêkê apanî te hatin? Min vir bûn. Û êma em li wî gunda bûn. Hûn li Nemrûd mabûn. Ana milkê me lê yî, bîrê me lê ne, milkê me yê. Hîna jî hûn derin wir, derin Nemrûd. Gundê me yî, milkê me yî, bîrê me lê ne, erdê me lê yî, em diajihûn û em her karî lê dikin. Piştî wextê pe'rek mala Xelo tê de hebû we derxist îcar hûn nehatin vir. Na na ê wan tê de bû. Tê de ê wan ji tê de bû em hatin viraya. Bû sala di wan firot. Ew pe'ra din firotin vî Hecî Birahîm mervê xwe. E. Belê. Ê çima mesela hûn ji Nemrûd hatin vir ê we? Yanî hûn dereng hatine, hûn ne ji destpêkê ve hatine. Apê min ewil hatiye. Her du apê min. Erê. Ne ne ser şexsê we mala bavê te meselen çima hûn jî ji destpêkê nehatin hûn vê dawiyê hatin. Em li wir man. Ew ji gundê me bû, ev ji gundê me bû. Ava wê de tal bû. Nehat vexwarin. Me diçû ji gunda av tanî. Yanî berê jî ev stêr tune bûn. Berê bi kermera diçûn gundê kêleka xwe, pîreka wê ji xwe re av baniya ya wele zilam me vedixwar. Ava me hebû, bes tal bû, nedibû, nedihat vexwarin. Û ava vê gundî çawa ye? Ava bi gund gelkî baş bû. Û hema piştî me bîrê behrî kolan ava me xeyîrî, xera bû. E. Te'de lê hat yanî. E, xera bû. Em di çel, em di pêncî û çara de hatin li viraya. Em di pêncî û çara de serê buharê me hatin li vir û me îcarê rabûy bavê min kerpîç birîne dor 8000 kerpîç birî û xanîkî mezin lê kiribû vê axê. Îca ewa berî çend sal me rabû xera kir. Me berê ev ode girtibû û ji ev xaniyê malê jî me girt û vana biranê min û merivê me û em bi şûlê xanî manî me girtine. Belê apo saeta te xweş be em kêfxweş bûn ku me te nas kir. Ber bavê te be Xwedê ji te razî be. Belê ji xwe niha em li hundirê odê jî rûniştine. Ji xwe em ê hinek agahiyê din jî derbarê vî gundî ji apê xwe bigirin. Destpêkê silav ji bo te apo tu çawa yî? Ser çava em sax Em te nas bikin. Ez Fuadê Hecî Reşîd im. Belê. Emrê te çiqas e apo? Emrê min 67 sal, mewalidê 1954 a me. Maşallah emir dirêj be. Çi wilo bi diqet jî got. Sax be, sax be. Emir dirêj be înşallah Xwedê sihetê bidê te. Çend zarokê te hene apo? Zarokê min neh zarokê min in. Maşallah. Xwedê wan ji te re bihêle. Hemî jî li cem te ne yan hinek çûne hinek mane? Walla bela bûyîn na. Hinek mane hinek çûne. Keçikek û xortek li law dil wan keçik û Belê. Û lawê min ê mezin. Xwedê wan ji te re bihêle. Apo hinekî tu jî tu dikarî ji me re behsa vî gundî bikî, berê we çi dikir, we çi nedikir, jiyana vî gundî çawa bû? Meselen daîmen tê bîra însan tiştê xweş hene û tiştê nexweş hene. Di vî gundî de bi te re di vî emrî de çi bi te re derbas bûyî tu dikarî ji me re hinekî behsê bikî? Wek me got em ez mewalidê 1954 a me. Belê. Di şêstî de taban hewkî wa yanî me re hewkî mezin bû çê dibe. Ez di şêst û yekê de çûm medresê, medrese me xwendiyê. Belê. Em diçûn medresa Şûniyê, gundekî Kêleka me. Hûn bi meşê diçûn Şûniyê? Bi meşê diçûn. Çi qasî dûrî we Şûniyê? Dor çar kîlometre heye. Û gişî hûn bi meşê diçûn? Em bi meşê diçûn. Em pênc şeş. Mesela ew potînê herxî we li xwe dikirin û hûn diçûn? Şeş salan min lê xwendî, piştî ez çûm Edadî, çûm Beled. Malbat kebavê min taban heywan xwedî dikir, xwedî pez bû, koçerî û ji vir ama ê min vaya min nedîtiyê. Ê te te ev karana nekirin. Min xwend, min Edadî jî xwendî, ji Edadî pê bavê min ez sekinandim, nizanim ka wî kar malî wî hew çawa bû. Car jî min kar nekirî. Ka çi serî xist. Ez nehiştinik ez derbas kim, yanî ez mumaresa xwendina xwe bikim. Di Edadî disekinim, Edadî derbas nekiriye. Di hefteyê wan de wek me got teqafeta em zanabûna em hebû. Em îca di. Ya qewmiyeta xwe difikirî min, emrê min 16 sal bû. Belê. Yanî tu çawa bi alî qewmiyetê difikirî? Mesela te got ez Kurd im, em nav vê herêmê de jiyan dikin, bê maf in, bê doz in. Yanî fikirekî wilo hat cem te. Fikra qewmî di nav xalanê min di mala Sîno hebû. Xalê min in, kalkê min û xalê min in. Taban tereddud çêdibû di orta xala xwe ar ziyade dipeyivîn û ez jî fikra min werî qewmî çêbû ez wan çûm min karê hizb kirî di hefteyê di her 94 a. Belê. Her 94 em karê hizb kirî. Baş yani îdin ewlo fikrekî kurdiyetê jî pir çêdibû mesela. Gund jî ew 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 fikir ket gund jî. Yani ku heval yani xortê û çamir Me dora xwe jî wek hev nefsa gundê tijê hevalên lê hebûn. Belê. Ebdulezîzê Hecî Ehmed, Silêmanê Hecî Ûsib ev jî hevalên min bûn. Belê. Em çaxa hev re bûn me karê. Hûn bi hev re digeriyan, hûn diçûn dihatin. Hizbî pev re kirî, me pev re digeriyan diçûn dihatine. Belê. Meselen te behsa hevalanê xwe wan kir, berê wextê hûn kom bûn, hûn çawa kom bûn, ji me re hinekî behsa xwe û hevaltiya xwe wan bike. Taban. Te hevalê te ne ji gund bi xwe jî bûn, yanî ji gundê derdor bûn. Na ez mesûlekî wan bûm, ez ji der jî heval çê dikirin. Taban veşirtî bû, ne wek anha. Di wê demê ne wek anha. Elhemdulillah anha yanî xwe rê de her karî zimanê xwe em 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 dipeyivin, dixwînin tulavê me, zarokê me. Wê çaxê newa bû. Di salê di îda Newrozê me derbas dibû. Me bi dizî çê dikir ya li çola ya di malek şevreş yanî kes me nehsin. Tabii yani gundê me jî baş û paqij bû. Kesek yanî tê karî bi me bike na. Civîn mivînê xwe me me. Yanî di dema rejîmê de nedihişt hûn Newrozê xwe wan çê bikin. Giş bi dizî bû. Na na wextî em carinan li duwê me hizbî çê dibûn heval dihatin êqiyadî dihatin riyad mesûliya em dixwestin ê eminî em dixwestin tehqîq bi me dîtin em tadel me dikirin. İşkence çê dibû, hebs çê dibû. Her tişt dikirin. Belê. Meselen tê bîra te kîjan Newroz sala ewil bû we li vir Newroza xwe çê kir bi dizî? Me di heftê û di da de dizikirînim ez wek min digot ji te di heftê de hatim hizb di heftê û di da de Newroza ewilî me li vê de li gund çê kir. We li gund bi xwe çê kir? Me li gund çê kir ev yextiyarê ana got Mihemed yî wa hûrik li mala wî me çê kir min vaya kiribû wek ê meclisa yextiyara ji min re ji wan re bipeyve wan bîne yanî. Wan jî hebekî wa jî zane bike bihêle tê bifikirin. Û jer hatin û kom bûn û tirs hebû. Meselen ew kesê ku hatibûn ditirsiyan netirsiyan yanî cara yekê bû we Newroz çê kir. Ditirsiyan ditirs dixwestin deqe berî deqê xilas bike derkevin yanî mimkin mimkin yanî mudahemak çê bibe mimkin tişkî çê bibe ditirsiyan. Ê we çi kir di wê Newroza xwe de? Ê me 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 remzekî kurdî çê dikirin li gorî ku salek berî xalê me derbas dibû me hêk me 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 reng dikirin hêkê kesk û sor û zer me reng dikirin û me datanî û me wek elema xwe ala xwe Kurdistanê ji me çê dikirin me datanî tawlak me datanî li ser. Û em bi wî şiklî me me Newroza xwe derbas kir. Mesela wek diaxivî behsa kurdiyetê û Newrozê. Yanî teqafet û zanebûn çi wek anha tune bû ana. Yanî bi keb ziman û û îşaratê qewmî em xemilandin wa kêm bûn û teban qedexe bû jî nedibû yanî em bizehirîne. Me werê me dizî giş derbas dikir. Ane piştî we qedand jî yanî wek yekî we bawer nedikirin û bi silametî biqedin ew lê. Ê xwarzî me wextê rojak me me birê xwe dayî wî karî wî me kirî me ve giş da pêşiya xwe tişana giş hene em jê em jê xilas nabin yanî. Belê. Ana ji min re hinekî wekî din behsê bike meselen dema hûn û xortê hevalanê xwe wan kom dibûn ser derrasa ser terektora karê wilo jî we kiriye. Hûn bi hev re çûne ser derasa, hûn bi hev re çûne ser terektora we ev karê wilo jî kirine. Di heştê de ba nima got ba bavê me pez xwedî dikir. Di heştê de xortê me aniha nema pez bom xwedî nakin. Rabû qelibandin traktor kirin mesleha traktorê kamil me kirî. Me li vê derê me zariyê birê min xort mir dihatin. Dora xwe jî da em derdiketin ber riyê jî. Erd ma erd. Meselen we erdê gundê derdor jî we dajot ne bi tenê erdê xwe. Me bi kirê na me kirê em dişixulîn dişixulîn me çêkirin pê dişixulîn em diçûn bi riyê jî. Em li ber riyê. Cayê Ebdulezîzê. Binya qubleyê Çayê Ebdilezîz em dişixulîn. Hûn çiqasî li wir diman wextê hûn 20 roja mehekê wan em diman. Karê wê berî ê vê mintiqa me bi mehekê derdiket. Wan zû diçandin. Me xelas kir em dihatin vê derê îcar li vê topraxa xwe em dişixulîn. Xweş bû, zehmet bû, çawa bû? Wellahî xweş bû. Xweş bû. Xweş bû yanî mere diket wek cewekî din yanî em alem wekî dîtin û mere dişixulî yanî mere nas kirin tacek tê ji mere rê mere xwe û zarokê xwe pê jiyan bike. Teban xweş bû. Xweş bû. Belê. Xweşiyayê hebû nexweşiyayê jî hebû mesela tehda wê westandin, dûrî malê çûyîn, tiştê wilo hebû ew jî. Xewazê tiştek bê teab nabe. Her çi karî bike ji siyasetê û heyanî karê yewmî û karê ji bo misteqbelê xwe dikarekî çi bike bê teab tune yî. Belê. Yani her tişt bi westê û bi teabandinê hatiye. Ha ekîd e her tişt bi teab e. Belê. Belê apo saeta te xweş be. Spas ji bo te. Serçava birazî. Are û sare. Em jî em kêfxweş bûm hatina we. We hatin we rê we ev zahîre çêkir ji me re dengê me jî bigihê radyo yekçî a me yî dibêsiyê. Temaşevanê Dirbêsiyê FM ji xwe niha me berê xwe da malek dinê nava gundê Mişêfra Helîmo ji bo ku em wan jî nas bikin. Em li civata wan ha rûniştîne hûn jî bi me re wan nas bikin. Merhebe ji we re. Ya ehlen û sehlen berket be. Çawa ne? Sax bin xêr û selamet a be. Xaltîkê destpêkê em te nas bikin. Navê te? Navê min Bedîa ye. Belê. Ji ku derê xaltîkê? Ji Hesekê me. Ji Hesekê. Tu bi xwe ji Hesekê? Ez bi xwe ji Hesekê me û xwedê em hatin vê de ew jî zariya apê me ne. Belê. Tu li cem zariya apê xwe min tezewicî? Erê na apê heq e bes ew jî. Pismam. Sim'êlî ew ji qîza Hamid û yê Hemdê Osê mala Osê. Apo em te jî nas bikin? Ez Elî Hecî Brahîm im. Husênê dawo me em Sim'êlî ne, em berê li Cernê Reş bûn û berî sala 50 em hatine vê derê. Berî sala 50 1949 de hûn hatine? Em wan derana piştî berî sala 50 ez sala 50 çêbûm min. Em Sim'êlan û Sim'êlî ne. Em ji mala Husênê daw. Apo hûn dikarin ji min behsê bikin çawa hûn hatin cî gundî, çima hûn hatin mesela bavê we, kalê we ji we behsê nekirine çima hatin? Bavê me berê ku vê derê berrî bû û klîbanê me mala Helîm û wan berî me hatibûn. Hûn klîbanê hevdû ne? Em klîbanê hevdû ne û xal û xwatênî jî. Belê. Ew ne caran e û hûn Sim'êlan e? Em Sim'êlan. Ew hatin vê derê gund kirî bûn, hinek mabû ê erdê filla bû ê mala xelo bû. Nîvê mala xelo bû nîvê mala ê filla bû. Û rabû kirî bûn û ê gundê ma hat kirî û vê derê berrî bû jê digot mişêfrê. Ev berî navê ne mişêfrê bû vê derê wek berriyek jê digot warga heriyê. Warga heriyê. Warga heriyê. Warga heriyê. Hingî qey. Çal bû qey. Eh qey çal bû. Îca koçer min pez mez dihatin vê dirê qey têr asê dibûn koçer wan. Îca jê digotin warga heriyê ana kesek nizanê. Berê îxtiyar ma îxtiyara ji me digotin digo bi şêfrê berê berî wê digo navê warga heriyê. Ê kî navê min şêfrê lê kir? Min şêfrê nizam wela em hema em hatin berê. Me dibêjin bi şêfrê ereba lê kiribû, kakê lê kiribû em dima dizanin hema dibêjin. Îcar pişt re mala Helîmo hat. Mala Helîmo hat. Wan navê Helîmo lê zêde kir. Herê gund bi navê Helîmo min xwe ew muxtarê gund bû. Îcar bi nav gund bi navê wî hat. Berê yanî ê wekî dinê berrî bû, ka erebe lê bû, sê bêr lê hebûn. Bîrek li wiyalî bû, yek li orta gund bû, yek li orta me Hîn ew bîra ne? Na wela ew bîra ne min dîtin yanî av ji wan dihatin xera bû. Bîrê ê Ziwa bû ne? Bîrê ê berê bi dost desta hatibûn kolan giş kevir bû. Kevirê mezin bû. Ewaya min dît. Îca vanî yextiyarnî berî min jî hene ba ana birê min 20 sala berî min e. Hîn sal e. Belê. Xwedê emrê dirêj bike. Sağ be. Belê. Ev çend salê tê tu bi xwe tu li vê gundî yî? Xwedê hema ez ez li vê Emrê te ana çi qas e? Ana emrê min wek min te got ana 70 û saleke. Ez sala. 50 em hatin vê 50 çêbû. Aha, 50 çêbû. Ji wê çaxê ve hûn Ji wê çaxê em li vê derê in. Em geriyan çûnin dera hatin bes ma merkeza me erdê me li vê derê ye. Em li wê derê. Em ê hinekî xaltîka xwe jî nas bikin. Xaltîkê tu jî tu Simêlî ye, tu yê eşîra Simêlî ye, pismama hevdû ne, pismamên hev in. Çawa dihat vî gundî, çawa hûn bi hev re zewicîn? Xwedê min wî nedî wî ez Daweta we berê nedîtim. çawa bû? Min wî nedî wî ez nedîtim. Bavî rehma Xwedê lê bû ca wî got merivê me bû em ropê dil cem hevdû bûn got keçika wî em yan ji te re dixwazin. Heta ez hatim jî ez nedîtim ha. Û te ew dîtibû, te ew nas Min jî ew kiribû ya? nedît. Min jî ew nedît. Na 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 hema çûbûn qala min jê kiribû gotim wî qebûl. Ha wê qebûl kir. Erê wê. Kêfayê Wê çaxê wê çaxê me dî me re dikir ji bavê xwe kê digot em nakin. Na xelkê rastê wê ji ekîd kêfa te jêr hat Quran ma wî nedîtibû Bê na. ji wê xem na. Apo Bêj jêr bêj. Na, na. Çawa we ez tevî Na, na. hema rehmetê bavê hat vê derê. Quran min nedîtibû. Min jî min got govaya kê hatî mala min got ez gurê min. Hatim vir were vê çi adet. Çû wê derê bavê man gola keçika apê te yî em ê herin bixwazin çû. Ew te got çi? Min got hema ê min can biecibîn em wê ecibandin. Wê jî got min qebûl û ja. Ma kê ber bavê xwe dû. Ê tu ne poşman î ne? La la elhamdulillah. Û zarokê me jî neh zarok ji me re. Maşallah Xwedê wan ji we bikire. Neh lawik û sê keçik. Xwedê ji we bike. Belê Xwedê ji Xwedê we ser serê wan mezin bike we kêm neke ser serê wan. Û tevdî jî bi xwendin û zewicîne û çîk bûne û mustaqbilê xwe elhemdulillah em baş in. Xaltike piştî dizewicî tu hat vî gundî te çi kar dikirin? Xwedê ez hatim vî gundî min nan nizanîbû lêxistin. Ez hîn Emrê te çi xwest emrê min 17 sal. Zarok. Zarok. Ez hatim min nan nizanîbû karek nizanîbû rehmetiya cawî bû qey çend rojê em qediya goşte teşiyê birîst. Amoştê ez nizanim. Got bielimê bikin werîst. Wele hirî xist destê min bi destê xwe gerand dew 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 ez elimîm teşiyê. Û bi te re çêbû? E ez elimîm teşiyê. Got îja tevnê çêkî. Îcar tevn çi ye? Îcar tevn ewa mere bi çikê hestin tedî mere ser rûnê û benê xwe tê rahat. A te nego ya Rabbî ev çi emel e? Jê hatim gelkî jê hatim gelkî. Na şêm gelkî çik bû û em elimî tevnê ûca em elimî nan xwedê ana her nanekî ez hewa. Ana nanê te nûrê zanim tu yê dixwî. Hewa nanê Îcar ji beled hatibû îcar me wê cercerê dikir gêre dikir. Îcar ez ser cercerê xewa min dihat. Ji min digot ser rûnê te ji bo kayê hûr ê xewa min dihatibûn. Te çawa dikir ku xewa te dihat? Ê ma hema em hewa dibûn em dîsa em dîsa çîk dibûn û elmuhim em elimîn her karî elhamdulillah. Gereka ji beled hatibû hekî ew delalî bikira. Delalî hema delalî. Delal wa çawa Wê çaxê karê gunda pir bû hela kê ji min got jî ji beled hatim vir. Û ez hîn zarok bûm jî. Tu poşman nebû. Û ez hatim vê de jî elhamdulillah min kar ez ca Husênim tu kar ji ber destê min nefilitî min gişk. Te ew karana gişk kirina. Hîn navê çi ye ev tişt miştê got ev teşî çê dikir hîn cem te hene? Xwedê cem teşî ana li mala bavî wîn wê rojê min got ez ji xwe re yekê bînim. Min nanî wan ayî destar hebû. Ew te çê dikirin? Teşî me dikirîn wan. Û ser destar jî te kar kiriye? He me destar hêrayî wî di yekî sal me firîk sarê çûn hêra wî ca min şand gola min zanîba min ê xwe bizebitan. Yanî hîn destarê te heye? Na wele ê gund me anî bû. Me anî me pê firîk hêra. Ê me hebû ferqak şikest ferqak ma. Û karê ser destar zehmet e? Êrê ma çawa ne zehmet? Yanî hêl jêr dike. Erê ev destar lazim yekî xeweta ye. Ew ê te te tim min te destar çê dikir û min ji xwe re raçikayişt. Te çi xwase çê dikir? Xwedê ma teqrîben teneka kevnana teneka. Şeîre bi desta dibirî. Şeîre şeîre. Wê çê dikir. Erê me jî alî ca ê şeîre dibirî. Ew desta me evîrê xwe dixist destê xwe û ca me. Wekî bi erebî dibêjin seb'e sanayî her kar kiriye. Na na elhemdulillah. Xwedê elhemdulillah me her kar kiriye. Em em mecbûr in. Û apo te çi kar kiriye li vî gundî? Xwedê mal me çi kar, em karê ziraetê me dikir. Belê. Traktor bû û ev karana bû. Vê derê vê dawî traktor çêbû. Belê. Xwedê pez me xwedî dikir û me çandinî dikir, ziraet dikir, ev kar marê me bû, karê gunda bû ev kar. Belê. Me me Wê ça ev kar. Û te xwendin jî kiriye tu çûyî Xwedê û medresê wan? xwendin xwendin min salekê ez ketim medresê bes min li ber melle xwendibû ji xwe lê Quranê wan. Berê giş diçûn ber destê mella wan Em diçûn melle em diçûn Hermijdar yek ji Dirbêsiyê me digot rehmetiyê Melle Hamid bavê te têdîne û çi bû Dirbêsiyê li vê dê li Hermijdar dem çûn cem wî feqe bûn. Dixwendin. Îca ne wek şoxlê tulaba her yekê gişt derzekê bû. Her yekê derza wî li halê wî bû. Xwedê me me hinek xwend, hinek li vê derê me xwend û em me me an em li xwe qutin. Û hinek ji nav hev derxist. Em li vê derê li gund me leha hebû me me li cem wî xwend, me carna ê Quran xwendîba em diçûn cem wî me dixwend. Xwedê em ji xwe re em ji xwe re dixwînin, em ilmê me xetim kir, elhemdulillah. Em ji xwe li mêja xwe jî dikin, rojiya xwe digirin. Xwedê qebûl bike. Xwedê em îxtiyar. Ka ji min hinekî behsa berê û niha bikin. Xaltîkê berê xweştir bû yan niha? Xwedê berê xweştir bû cano. Xwedê berê hema hema her tişt xweştir bû. Aniha ti lezeta tişkî nema. Giş nexweş bû. Ê niha jî rehetî heye, xweşî heye. Xwedê berê ji anoka xweştir. Xweştir bû. Apo tu çi dibêjî? Xwedê tiştnî xweş gelek yana tiştnî xweş çêbûnê me em ê bêjin av wek berê av berê tune bû. Ava hêlê bû. Erê yanî bes lezeta wê hebû. Xwedê sihetê bidê we. Ya lew sale hatina we. Slavê xwe ji alê Elmanya gişar dişînîm ji merivê xwe û zariya pê xwe û birê xwe û zarokê xwe çavê wan gişa maçî dikî û ez qurbana wan gişa. Belê saet xweş bê. Ji xwe slavê me her tim ji bo xelkê me yê li ji derve ne. Gelekî spas ji bo. Merhaba ji te re. Serçavê Çawa ne? Sabir. Em te nas bikin xaltî. Xwedê Cemîla min qîza Hecî Musayê lê hê min ji Kurkundê min. Belê. Tu ji Kurkundê hatî. Erê Çi la. eşîr e? Saruxanî. Saruxanî û ev lawkê biçûçik. Ev vana necarî ne, lawkê lawê min e. Lawkê lawê te. Ê te te ana cem necara. Ez cem necara im, erê wele. Ev çend salê te hatî vir? Xwedê çel sal wextî. Çend? Çel. Çel sal maşallah. Emrê te çiqas hebû dema ku Emrê- zewicî? Xwedê nizanim hey 24 pênc sal hebû. Yani tu ne zarok bû? Na na elhamdulillah. Belê. Vî vay wext çû. Belê. Te çi kar li vî gundî kiriye? Xwedê qîza me bêrî dikir. Tu çûyî bêriyê? Erê law em çû qesrikê. Û me penêr çêdikir. Han ha cem penêr çêdikir. Hîn penêr wan çêdikir. Erê em penêr çêdikir. Ê manayê tu pez xwedî dike. Çend serî pezê we heye? Xwedê ana dora 50 hebî maye. 50 ne zehmet xwedî kirina wan. Me ana îsal îsal zehmet maye. Çawa Xwedê teala xêra xwe li me kir ne zehmet e. Berê xweş bû. Berê xweş bû buhar hebû. Nîş xweş bû. Ê ana çi îsal îsal qurbana Xwedê bi Xwedê teala çawa baran hebe xweş e wele. Em duşin em dikin penêr em dikin rûn yanî em baş e. Ana manayê her tiştê we ji malê penêrê we rûnê we. Elhamdulillah wele giş malê e giş malê erê wele. Feyda sewal feyda heywana heyî. Erê wele feydayê hebû qîzam Salê çû sala berê mî bi heysidî bû, nehsidî bû, ha milyonekê hebû. Belê. Ê ana mî. Mesrûfa xwe derdixist. Erê, ê anha ne may fêda wî, mî bi 150 hezarî, bi dusidî, ya gelkî baş werê miyek bavê wî lawkî bir lawkî la bavê wî bi cota ber li ber 250 hezarî da. Belê. Xaltîkê berê we mesela we çi kar dikir? Ji min hinekî behsa xwe berê Qîza bike. me çi kar dikir? Me pembo çêdikir, felhe me çêdikir. Erdê me tune bû. Me ji xwe felhe çêdikir. Ana erdê we li vî gundî jî tune ye. Xwedê 50 şêst dolmek heye. Idî yê tune. Idî. A me îja me ji xwe pembo çêdikir, felehtî bû. Zarokê me ji xwe rikaj dikir, çikaw dikir, me hewaj dikir, me ebûra xwe dikir yanî ya. Û mirêşk û çêçik û heywanê te wilo hene dixwedî dike. Ava ava hewşê de ana şibakê vê binere. Sebra xwe bo wan tî çiqas mirîşkê te wan hene? Aa mirîşkê em pir û qîza min. Êm tune bû me hinek ma werî me çav xwe Û nesaxî jî bi wan dikeve carna. Îşê nesaxiyê bavî tîne hinek rê qiyametek derman mir tîne. Ê av tîne û ê toz tîne û ez tev ê dikim û ez diman. Belê. Ana nesaxiya heywana bêhtir di havînî derdikeve yan zivistanî de? Xwedê di payîzî de. Payîzî. Çima payîzî? Ê hema payîzî dibê nexweşiya wan pir e. Erê wele. Bela qey cew û demsal tê guhertin? Tê guhertin erê wele. Erê wele. Berê wextê di keçik bû li Kurkundê te çi kar kiriye? Min çi kar dikir? Min hoqiyê pûş danî. Min pisiyê pûş danî. Me hûr dikir derasî. Ûca me kir bi şalka dikir serê xwe me dikişand me dixist. Ne giran bû. Ma şûna werîs û şalkê divê de serê min bû neqib. Belê. Wellahî nê. Ştaba û. Ştaba e. Hengî we didanî ser. E me girê da û me dixist vê derê. Îca ez ana em xweziya xwe wê çaxê çima bela iyalê me li cem me bû. Ey berê xweştir bû. Hê xweştir bû. Ê ana biranê me li cem me bû û zarokê me li cem me bû gelkî xweş e. Yanî me re hesreta wan ha. Belê yanî her kê li derekê. Her kê li derekê ne. Erê wele. Îca ka em ê çawa bikin. Îşallah hûn bigihin hevdû hûn careke dî hevdû bibînin. Xwedê Rebî. Belê. Xwedê cemê we bigire law. Ka em ê çawa bikin îca. Belê xaltikê saeta te xweş bê. Xaltike em te nas bikin. Navê min Sabah Rîza Hecî Mûsa min. Ji ku derê xaltikê? Şêfra Helîmo. Tu bi xwe ji vir e û tu li vir zewicî. Eh, laya pê xwe kirî. Emrê te çi qas e? 50. 50. Ê wela tu ne al ser distar kar bike tu biçûk. Pîra me, pîra me kiriyê el ber destê elimî me. Eh. Ne zehmet e karê distar xaltikê? Çawa ne zehmet e? Wela pîş me dikeve. Û tu hîn li ser kar dike. Erê bi Xwedê em va va ha nîskan pê dihêrin. Em Ana te ev nîska tu dihêrê ji bo çi ye? Ji bo şorbê? Em ji bo şorbê. Ê din buhayî nayê kirî. Belê. Ê cahiz buhay. Eh. Ê can vayê hebî ye. Em ji xwe re tînin dihêrin ji bo şorbê. Û wekî dî hûn çi jî li destar dixin ji bo bi hûr bibe? Em bilxurê te dî hebkî girs be em lê dixin ji bo sindik. Em bixwazin ji bo bilxur em ji bo şîra taliyê li nav dixin. Em şîra dibirin ya jî em ê cahiz tînin. Hesabî gem kar bin. Bes yanî hûn hîna wek berê li ser destarê xwe kar dikin? Xwedî hevay. Em nîska dihêrin, em bilxur dihêrin. Noka çi be? Nok em carna hûr dikin ji bo filafil wan. Û ê gund jî carna meselen ji wer naênin genmê xwe nabe ka ji mer bihêre. Ew tê ji xwe her kir ber rûdinên, pîra me jî bi wan rûdinê, alî wan dikim didin li himber hev rûdinên em xweşik dihêrin. Yanî didin ne wek yek in? Na yek tadey. Piyê me ne dêşi. Belê pî dêşi. Ana piyê te tim dêşi. Piyê min diqerime dêşi. Îca wextê pîra me bi me rûdinê em derbê hinek li ber hev bedilin em we rêçin. Ana berê meselen dema ku pîra we li ser desta rûdinişt ana civat jî li dorayê çê nedibû. Çawa? Welleh xwê te dî xwê berê bi kîsa evê hebê girs bû. Pîrê li des li ha ewê ewê rûnişta li kîsek xelas kira. Pîra me jî hat. Hingî civat jî hebû digeriya. Dawê tê. Yanî ew jî wek mezinekê ye. Belê ana pîra we ne li malê ku çûye? Ha çûye nexweşeke. Ji xwe digere. Digere. Belê ê ya am jê re te bera qaf ji xwe bigere. Ma heyata wan îca wer. Mere ji xwe re îcar cewê xwe jî bixeyrênê, dinyayê bivînê ne wilo ye. Belê. Ka ji me re hinekî çêke min nere hele çawa çê dike. Ez alî te bikim. Yê wele kêfa te ye. Ez nizanim jî a bes hema. Tu ji xwe bielim we. Belê. Û berê te ji xeynî destar te ser çi dî jî kar kiriye? Xwedê min neqiş çêkiriye. Min tem çêkiriye. Ez ji berê de. Mekîna min heye mekînê dişixulînim. Ez xeyat im. Belê tu xeyatiyê jî dike. Ana dirûtina te çi xweş dikinê? Wala ez dirim. Zarokê xwe re bedla ça çi be ez çê dikim. Û meselen ê gund jî tînin cem te ji bo tu ji war bedrû. Gelek ê bi hûçik tînin. Axilbe kes nizane. Ê min a berê zanim bi. Te ê hûçikê berê didirûyî. Paç û kiras min berê erebî tê paç û kiras ê kurmancî min dirûtiyê. Ana nema kes wî paçî li xwe dike wê bi eleme tê min eleme jor. Na na modêla berê vegeriyay ha dîse vedigere hêdî hêdî. Wala min dirû vahînê paçê pîrê li cem min ik min dirûtî vahîn li malê. Te ji wir didirût. Ê ana pîrê hema ji te hez dike ji te razî ye. Xwa min jî xwa min jî tişt min mestirê wê mezin e. Ew jî ê bi hûçik li xwe dike ana ew çû wa ser bîrê. Ka maya ji kulekê xurtîn ana li wê ew jî ew zane. Tem wê çê dikir wê çî ji mer digur dibê çî hiltanî malî wê dikir. Belê yani te ev karanê berê giş kirine. Neqiş çê kiriye heya ki ber lempa. Heya xewa me dihat. Berê tade bû yan na? Pîş me diket. Ana ne xweştir e? Em bê qey wê ça xweştir bû bê tiştek bû. Ana bi tirs û xof em bi rastî bêjin. Wê ça heman bê minetî ra. Yani nefsiya me re mirtah bû. Mirtah bû. Ana em gelekî nexweş ketine. Yani nerhetî çêbûye. Xwedê nexweşî gelek mir çêbûye. Selametî ye. Sax be Xwedê. Saeta te xweş bi xaltikê. Em kêfxweş bin ku me te nas kir. Sax be Xwedê ji we razî be. Şopînerê Dirbêsiyê FM me gera xwe li nav gundê Şêrfa Helîmo me li vir bi dawî kir. Ji xwe me dîroka vî gundî nas kir, emrê vî gundî ku sala 1948 de hatiye avakirin. Em bêjin nav jî nisbeten ji mala Helîmo re ku ew yekem car hat vir, ew û birê xwe û pismamê xwe hatin vî gundî û bi hev re li vir danîn, gund dan avakirin. Ji sê mala gund dest pê kir, niha derdora 50 malî li vir e. Necara û Simîlan e. Bi hev re li vir jiyan dikin. Jiyanekî xweş bi hevdû re derbas kirine, him jî dîroka wan bi hev re hatî hûnandin di navê vî gundî de yanî ji hevdû nayên cudakirin. Rastî mîna hemû gundê me gundekî xweş bû, em pê kêfxweş bûn. Em nabêjin em derbasî hemû malan bûn, lê em bêhtir me karîbû em nav gund gişî bigerin. Ji xwe me sohbetekî xweş bi xelkê vî gundî re jî li dar xist. Kêfxweş bûn bi hatina me vî gundî. Ku hûn bixwazin Dirbêsiyê FM bivê mêvanê gundê we di riya komontekî re navê gundê xwe diyar bikin mê bivin mêvanê we. Hûn her şad û bextewar bin.